Civana teyir gava ku hevalê wî hatibû zevkirin û nan û av ji ser wî hatibû qutkirin û vir de gav bi gav ji ser hemdê xwe diket. Ji bona bena xwe berde yek carinan di wê pencerê hûjê re ji xwe re li derve dinerî. Nema karî bû rabe ser xwe û di wê pencerê li derve bijî binire. Tenê ev mabû ku dua bike û ji Xwedê bixwaze ku wî ji vê tengiyê xrizgar bike. Lê ciyekî xwe dîsa xwe avêt Xwedê û dua kir: Xwedayê min, yê mezin, tu zanî li min were rehmê, deriyekî xêrê ji min re veke, ez hew karim debar bikim. Ji te pê ve kesekî min tune ye, qawetê bide min, rêyekê şanî min bide. Roja min tarî bû, hev tu dikarî min ji vê heziyetê derxînî. Kelikekê deng jê nehat êdî hêviya ku ew ê yek ji wî re xwarin û avê bîne nemabû, her ku dem dibihurî, bêtir ji taqet de diket. Ji tîna û ji birçîna nema zanîbû bê ew ê çi bike. Dengê ezana meleyê eşa dihat ku yên wî lê bi xwe re nedît ku rabe ser xwe û li mêja xwe bike. Rûniştî berê xwe da qibleyê û li mêja xwe kir. Gava ku li mêj qedan, dengê deriyê ku xwe pencereyê re hûjê re girtibû hatû guhê wî. Pê re kêfa wî hat, ber ku teyrik mizgîniya xêrê jê re bû jê re. Hêvî ket dilê wî, xwest rabe ser xwe û here ber pencereyê, lê jê nehat ku ji cihê xwe rabe. Têrik ku xwe pencereyê hûjê girtibû got: me li geliyê qesrêk ji te re got, te biya me nekir. Me tu hişyar kir û me got: evê tûma xayîntiyekê te bike. Te bi destê xwe evanî serê xwe û tu ket vê rewşê. Belê rast e, we gotibû, min jî ji we re gotibû: Xwedê mezin e, evî hikmetek tê de hebe. Mirov nikare ji qedera xwe bireve, Xwedê çi kiribe betal nabe. Najî ez li ser wê fikra xwe me, eger ku di qedera min de ev tu nebûya, ew ê Xwedê ev neanîba serê min. Şikir ji Xwedê re, ew her tiştî dibîne û dibihîze, bêyî wî tiştekî nikare tev bilive. Bêyî wî pel xwe ji darê berneda. Niha ez dua dikim ku li min were rehmê û min ji vê eziyetê derxîne. Wê gavê xeman nexwe û hêviya xwe nebire. Li pey tengiyan firehî tê, li pey şevên roj, li pey tariyê ronahî tê. Hêviya min ew e ku di demek nêzik de em ê ji te re xeberek xêrê verînin. Hinekî din deyaq û sebir bike. Tu yê di nêzik de ji vê eziyetê rizgar bibî. Teyrik piştî axaftina xwe xatir xwest û çû. Jê re qala civîna teyran û biryara wan nekir. Hew pê da zanîn ku ew ê alîkariya wî bikin. Bi hatûn û gotinê teyrîkê bêhna feqî hatibû ber wî, û birçîbûna xwe hînkî ji bîr kir. Ji ber ku hêvî şikestî bibû, bi xwe re xeyîdî û dîsa dest bi dua kir. Şev zîz bû, xewê zor dabûyê, li cihê xwe de xewra çibû.